Êvara we xweş bînerên Çarpel Medya û Panorama Çarpelê. Em carekî din îşev şeva pêncşemê ku em bi nûçeyên dawiyê yê li Kurdistan û li cîhanê em ê bi hev re bi mêvanê xwe re Binirxînin, şîrove bikin û helbet têbinî û pirsên wan jî ji bo me giring in. Em ê serî de nebza Diyarbekir ya jî dilê Diyarbekirê û derûdorê wî biaxivin. Em hevalê me û hevkarê me Henifî Turan ew ê pêşî li ser Nebza Diyarbekirê ka ava sê roje li Diyarbekirê çi heye, çi qewimiye ew ê Agahdariya bide me, em ê li ser wî biaxivin. Paşê jî ji em û mêvanê xwe yê hêja Evdirehmanê Gundikî ku Evdirehmanê Gundikî hûn tev bi hev re nas dikin, nivîskarekî û siyasetmedarekî ku 50 sal e di nav doza azadî û rizgariya Kurdistanê de kar kiriye. Em ê rojevê bi wî re jî binirxînin. Lê pêşî em ji birêz Henfî Turan ku hevkarekî me yê Çarpel Medyayê ye, hema hema bêje hûn her roj êdî wî dibînin tu wê de mala wî ava ew jî nabêje na lê dîsa jî em jê re bêjin tu bi xêr hatî ser sera ser çava û ka ji me re bêje li Diyarbekirê her wiha li Bakurê Kurdistanê rojeva germ. Kerem ke. Êvar baş temaşevanên hêja. Bi rastî li Amed û welatê me Kurdistan her germ e, rojevên germ hene. Lê ez dixwazim rojeva bi taybet a Diyarbekir û derdora Diyarbekir. Em min ji wî ji we re çend ser nivîs em bêjin min berev kirine. Ez dixwazim wî bi we re parve bikim. Mijara me yekem li Amedê bi rastî tiştekî ku kêfa meriv tîne çêbû. Platforma Parastin û Hevgirtina Bajar hat îlankirin. Kî ye ev platform? Ev platform ji nêzî 100 saziyan pêk tê ku di nava wan de Odeya Bazirganî û Pîşesaziyê heye, Baro heye, Baroya Amedê ew saziya parêzeran, KESK heye, Sendîka Karmendan, Odeya Mîmar û Mihendîsan ku divên TMOB ew di nav de ye û dîsa saziya bijîşkan ku divên Tabîpler Odasî navê wê ew tê de ye û ji xeynî wan jî bi dehan sazî ku tev nêzî sedî ne tê de cih girtine dibêjin îndî em ê him Amedê biparêzin û him jî em ê bi hev re hevgirtinekê qayîm pêk bînin. Bi rastî civakên modern êdî bi saziyên sivîl pêş de gav davêjin. Ez dibêm înşallah em Kurd jî hêdî hêdî em hînî wî tiştî bûne wayê em ê jî ji vî tiştî sûd bigirin û civaka xwe pêş de bibin. Va me meclîsa bajara xwe ava kiriye. He. Ê didiya mijara me didiya ew jî dîsa xeberek dîsa ku kêfa meriv tîne çi ye? Bi navê Oda Başî Makîne şîrketek heye. Oda Başî em zanin ku li Diyarbekir maldarên ku tên naskirin malbatek in. Mala Oda Başî ya. Oda Başî Makîne navê şîrketa wan. Ewan bi şîrketek çînî re ku navê wê XCMG bi tîpan tê ew kirin. Bi wan re em bêjin hevkariyek dike. Dibe dîstrîbûtorê wan a ê herêma me ê Bakurê Kurdistanê. Ew ê çi bifiroşe? Ew ê lodera bifiroşe, ew ê dozera bifiroşe û her wekî din makîneyên kar. Ji xwe Odabaşî makîne jî wî karî dikir. Çînî hatine bi wan re pêwendî danîne û gotine em bi hev re kar bikin û viyanê bi raya giştî re parve kirin. Ew ê ji vêga pê ve dîstrîbuturiya wan a bikin û wê di pêş de jî ew ê hin perçeyên van makîna li Amedê bêne hinardekirin. Çendê ha em çûn ez û Kek Nurullah û Wehîd em li Bismilê bûn. Em çûn ba Kek Elî Fikrî Işık hûn wî nas dikin ew jî di gelek bernameyên me ê sporê de dertê van ser şaşa me. Ewî behs dikir digot li Batmanê nêzî 40,000 karkerê tekstîlê hene. Li Bismil behsa 1500 î kir. Li Farqînê behsa 300 î kir. Li Diyarbekir bawer ke vêga nayê bîra min ew jî bi hezar bû ama çend hezar bû vêga nayê bîra min. Yanî ez dibêm belkî hêdî hêdî ew karker û em bêjin karsaz çê bibin li Kurdistanê belkî ew jî di doza azadiya Kurdistanê de ewkek wan jî çê bibe. Giraniyek wan jî çê bibe, belkî eviyanê jî ez wek xeberek xêrê dibînim. Mijara me sisiya îcar tiştê nexweş, ez ê behsa tiştekî nexweş bikim. Li Batmanê dikandarekî ku xaliya difirot, ewî wexta ku tîma DEDAŞ'ê saziya Ku karebayê em bêjin belav dike û pere top dike û filan û bêvan. Wexta tîma DEDAŞ'ê hat dikana wî ku karebaya wî qut bikin, wî rabû wana rehîn girt. Paşê hêzên dewletê ewlekariyê çûn ewilê du heva berda yekî hişt werhasil di paşiya paşî de her siya jî berda lê belê meriv divê qê piçîçekî bi ewa di nava wî û polîsan de jî ewkek çêbiye yanî wek nîv rêkeftinekî çêbiye zêde tiştekî giran bi ser de ewk nakin ew jî dibêje ku min qaçax bi kar naniye Û cezakî pir mezin dane min, ji ber wî min top avêtiye, dikana min jî wayê tê girtin û psîkolojiya wî xerab ye, êrîşî wan kiriye. Îcar li Amedê jî heman demê de, heman rojan de li Amedê jî kesekî ku dîsa bi hinceta qaçaxê di derdora 35,000 lîrayî de jê re ceza nivîsandibûn, Ewî jî çû got ez nikarim bidim. Miracaetî wa em bêjin parêzgeha waliyê Diyarbekir kir. Walî ket navê got 15% bide em ê ewk bikin. Bira elektrîka wî berdin. Ev yanê got welleh 15% jî 5000 û tiştek bû. Got ez wî jî nikarim bidim lê min qaçax nedaye mehê 200 lîra jî min ewk daye ewkê min hene yanî belgeyên min hene ku min mehê 200 daye û ez gaza xwezayî bi kar tînim yanî ez ji bo germkirinê jî gaza xwezayî bi kar tînim û rabûn DEDAŞ'ê jî rabû karebaya wî qut kir ev ev nûçe jî bi rastî li Diyarbekir Di nav xelkê de digotin ev DEDAŞ îndî kêfî muamele dike. Xelk wisa dibêjin yanî. Dîsa mijara me yî çara di mijarê me man temaşevanên hêja. Mijara me yî çara daxwaza UNESCO'yê ji bo ku li Sûrê û baxçeyên Hevselê kontrol çêbibe sê sal hatiye paşvexistin. Kî paşvexistiye? Dewletê paşvexistiye. Çima paşvexistiye? Ji bo ku ew tiştên neyasayî û pîsîtiyên ku li Hevselê kirine û û li nava bajêr li Sûra Amedê kirine di dema wî şerê hendekan de, ji bo ew dernên holê ser wan a bigirin, ji wê bonê nehiştine. Kî vê agahiyê dide? Odeya Mîmar û Mihendîsan a Diyarbekir, Şaxa Diyarbekir dide. Ew bi devê xwe dibêjin divên ew heyetek em bêjin şandeke. UNESCO'yê hat Diyarbekir, em bi wan re çûn hem li Sûrê geriyan hem em çûn baxçê Hevselê û kontrola xwe kirin, paşiyê hatin me bi hev re hevdîtin kir, ji me re gotin ku eva sê sal e em li hêviya Tirkiyê ne, Tirkiye me gotiye em dixwazin werin kontrolê, Tirkiye bersîv nedaye me, em jî ku ew îzin nedin me welat yanî em nikarin werin. Tabî wan ew dibêjin ode odeya mihendîs û mîmaran, endazyar û mîmaran em bêjin, dibêjin ku tehrîbatên mezin çêbûne û me wan tehrîbatan tevî bi belge wek dosya me teslîmî UNESCO'yê kiriye û divên ku em ê bajarê xwe heta dawî Em ê biparêzin mala wan ava be. Mijara me dawî jî ji ber ku xwediyê texsiyeke xisûsî alîkariya mecbûrî neda belediyeyê, neda qeyûm, him ji alê belediyê de him hat cezakirin, plaqa wî nedanê û perê ku dabû jî wî pereyî jî paşve nedanê yê, plaqa wî jî îptal kirin. Çiqas ji wan dixwazin wek alîkarî divên û ne ewqas alîkarî bidin filan derê em bêjin ew der jî ê wan in ew ew bi xwe ne yanî behsa 300 hezarî dikin plaka ji bo plakayê ne ji belediye re ji hinek ciya re alîkarî ev yanê jî derket û Got ez ê viyanê şikayet bikim, ez ê ji dewletê re şikayet bikim, ez ê ji Cumhurbaşkanlığê re filan û bêvan ez ê şikayet bikim. Bi wî awayî Raya Giştî ya Diyarbekir pê hesiyan û Raya Giştî ya Diyarbekir jî bi rastî vebişirîn. Keniyan gotin yanî van van qeyûman karê wan ew e bi tenê bi tenê tên pere dixwin û alîkarên wan î Diyarbekir jî hevalbendên wan em bêjin ew jî bûne hevparê wan a, para wan ê Diyarbekir jî didin wan a û tevî hev şaredariya Diyarbekir dipirçikînin em bêjin yanî bi wî awayî Diyarbekirê wisa dibêjin min jî min got ez eynî bi qaydê wan bêjim. Mijar ev bûn Kek Mîrza nizanim tiştek Belê kek Henifî na gelek spas mala te ve em zanin ku ku Diyarbekir di siyasetê de jî germ e û her gav her roj di rojeva wî de ye. Em ê viya bihêlin bi mêvanê xwe yê dinê re em ê ew bikin şîrove bikin. Em gelek spasê cenabê te dikin tu dikarî bimînî û dikarî biçî jî lê cenabê te biryar dide. Belê. Û mala te ava Lê dem baş ji temaşevanan re û ji we re jî serkeftin ji we her diya re jî serkeftin. Baş gelek spas mala te ava. Kek Ebdirehman bira were ez ji wî re jî bêjim merheba û Belê mêvanê me yê dinê jî me got kek Ebdirehman birêz Ebdirehmanê Gundikî nivîskar û her wiha siyasetmedar e. Me serî de got hemî Kurdistanî wî ji nêzîk ve dinasin ku 50 sal e di têkoşîna azadiya rizgariya Kurdistanê de kar kiriye, xebat kiriye. Her wiha nivîsê wî û pirtûkê wî jî gelek in. Îro bû mêvanê me, em ê bi hev re mijarên rojeva ev du roj sê rojî hay dawî em ê wî binirxînin. Belê silavekî bidin hev û paşê em ê vîdyokî me jî heye. Kek Abdurrahman merheba ji te re û serkeftin dixwazim û bi xatirê we her diya. Ji ser çavan gelek spas kek Henîfî ji bo keda te û ji bo xizmeta te gelek spas. Em her roj guhdariya te dikîn ew her meşwaya pîroz be Gelek gelek spas keko. Belê em carek din ji birêz Uğur be ser sera ser çava mala te ava û silav ji bo Diyarbekirê. Berê em ji bo birêz Abdurrahman Gundikî carek din dibêjin tu bi xêr hatî mamoste û ser çava ra. Mamoste pêşiya ku em bizvirin biçin bikevine nav mijarê xwe vîdeoyekî me heye li ser mijarên me em gudariya wê vîdeoyê jî bikin paşê em derbazê bernama xwe bibin. Belê me gudariya sernivîsê xwe kir. Em hema yekser derbazî mijarê xwe bibin. Mijara me ewilê êrîşa polîsên dewleta Tirkiyê ya li ser partî û alaya Kurdistanê û degvedanê wî ne. Em dizanin ku Kurd demekî ku hevdê Adar hevdê vî mehî hevdê meha 12 çiriya paşî roja ala Kurdistanê hatiye îlankirin û ew roj jî ji roja ku hatiye îlankirin heta niha Kurd li seran hem li nav welat hem jî li dervayê welat li cihê ku Kurd lê ne ala xwe roja ala xwe pîroz dikin û her wiha li Diyarbekirê îsal partî û rêxistinên Kurdistanî û her wiha alê pîroz dikin û li ser wî jî giliyekî tê kirin. Polîsan davêjine ser ew partiyên ku Roja Ala Kurdistanê pîroz kirine, tavine ser wan, tavine ser Partiya Azadiya Kurdistanê, Partiya Sosyalîst a Kurdistanê û Tevgera Azadiyê. Her wiha pêşî de jî Komela Ciwanên Kurd ku Alaya Kurdistanê pîroz kiribûn, hem serokê wî hem jî cîgirê wî yek ji wan girtibû, avêtibû qereqolê ya jî avêtibû ewkê ji bo îfade û tiştê wisa. Lê piştê wî bi giştî hem li nav welat hem li Diyarbekir û hem jî li dervayê welat Kurd bi awakî girseyî bi awakî zanist li hemberê vî kiryara kirêt a dewleta Tirkiyê bertek nîşan dan û wî protesto kirin û her wiha ew partî û rêxistin Pak û PSK û Tevgera Azadî jî dotira rojê bi heman alî bi ala Kurdistanê di salona rojnamevanên Diyarbekirê de li wê beyanekî bi girseyî û bi gelekî piştgiriya alî piştgiriyê aliyên siyasî jî li gel hem rewşenbîr hem partî li gel wan carek din li ser çapemeniyê diyar kirin ku gotin ala Kurdistanê ji bo me nirx e em tucar vî nirxî bereday nakin û em tucar dev jê bernadin eva eva ji bo me Ew kê hebûn û nebûnê ye, em ê her tim li ala xwe xwedî derkevin û ala xwe jî pîroz bikin û her derê ku em li wê bin em ê ala xwe jî bilind bikin. Îca ez ji cenabê te pirsim piştê van agahdariya cenabê te ça ya ev êrîşa dewleta Tirkiyê taybet van rojê hay dawiyê taybet van rojê hay dawiyê ku ku bi awakî mîna ku çawa wek salên 1920 û vir de ku teqrîrî sukûn danîbûn ya jî çiye navê wî ew kên dezgehên din ku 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 xwestin Kurdistan ew çax îdare bi wî awayî îdare bikin ku ava nêzîkî bêje hema sed sal ye wisa dikin û niha jî carek din wî tekrar dikin. Cenabê te çi dibêje? Ji pêşiyê de ji bo we û programa gelek spasdar im. Belê. Û ez pîroz dikim pêşiyê de hêj beriyan biçî ser pirsa alayê. Em hemî dizanîn wekû milet ji dezgehên xwe yê sivîl û aborî û yên siyasî pêk têne. Ew platforma dezgehên me yên sivîl yên Diyarbekirê pêk anî ez ew li wê pîroz dikim. Tiştî gelek baş e. Millet va tişta didin millet. Dezgehên xwe yên sivîl, yên aborî, yên sîmgeyên xwe netewî û îtîfaqên xwe platformên sivîl û siyasî û hemî vekre millet civat tê avakirin. Hocam ji ber wê ez pîroz dikim ew dez tiştî gelek baş e. Platforma dezgehên sivîlê hatî ji bo Diyarbekir ji bo min Mizgînîgeha xêrê ye. Divê em Kurd vê fêm bikîne, em ê hêzên xwe yên siyasî û îtîfaqên xwe yên siyasî û yên sivîl û yên aborî zengînê xwe ve û feqîrê xwe ve em ê welatê xwe xwedantikê bikin û bibîn miletik modern. Mesela dî kekê mesela alaya Kurdî. Meseleyek hemû mileta, hemî dinyayê de her miletekê wextê bijim ez milet im, bêşik sîmgên wan ê netewî hene, sîmgên milî hene. Ev ala ji sîmgekê ya hemî wekû hemî mileta ya miletê Kurd e ji alîk ya me ya mêjûyî ye. Ta salê 1920 ev mesela çiyayê Axrî der, mesela Komara Mehabatê der, mesela hûl Bakurê Kurdistanê sîmgekek ya me ya netewî nêzîka sed sal ge ye sîmgekek ya me ya netewî ye. Di wexta em bên ser hêrişên vê sîmgeya me ya netewî ev nîşanên çi ne? Wextê em berê xwe didîne ev partiyên me yên te cenabê we navê we hezdayîn partiya PAKê û ya partiya sosyalîst ya partiya azadî ev rêxistinên siyasiyên qanûnî ne. Qanûna dewletê hatîne avakirin lê tevlî wê jî tehemila wê jê re nîne. Ev nîşana wê çendê ye hîç dewleta Tirkiye hîç ew nirxên behsa demokrasiyê dikin û bawerî li demokrasiyê naynine. Û hele bê wextê vê pirsa miletê Kurd qetiyet li tevlî ev partiyên siyasî jî lê hî tehemula alaya Kurdistanê neke. Ev ala ne ku ne sîmgengek ya şerî ye, va partiya alê teh şidetê na na ne şidet xwazin hemî alî de alê rêyên demokrasî re dixwazin mafên xwe yê netewî biparêzin. Ha, ev mafên netewî ji bo çi em behsa mafên netewê kî navê miletê Kurd Çimku em hemî dizanîne miletê Kurd mileteke cida ye ji van miletên îro axa me welatê me hatiye bê îrada me hatiye parçekirin û bê îrada me hin xerîbên ne em û ne wekû xwedanê Kurdistanê dezgehên diyên çar dewleta zorê ji ser welatê me rûniştîne û înkara me dikin. Û lê tevlî wexta em berê xwe bidîn Qanûnê wa, makezagona wa de ev partiyên me yên niho aşkereyî, bê şidet, doza mafên xwe yê netewî dikin biçûkî heta bigihîn bilindaya daxwazên xwe yê mafên xwe yên tevayî. Lê tehemila we jê re diyar e nîne. Tehemila wê alaya simgeya miletekê dike ew tehemil dest nikwa tinîne. Tehemila çar xortên Kurda rabin alaya Kurdistanê ne ti sîleh e ne ti tişt e li nava rojik ya xwe ya taybetî de rojik ya wekû hemî mileta rojên xwe yê ale hene bilind bike wa bigire û hefz bike ev nîşana wê çendê ye? Nîşana tehemilnekirina dewleta Tirkiye ser pirsa Kurdî ye. Ev ji bo wê vîca em ê çawa em Kurd li vê ev rêxistinên me yên siyasî û ew dezgehên me yên sivîlê me niho behs kirin muhîm ji me Kurda re Ev tehemilnekin û em berdewamiyê xwedantiya xwe li alaya xwe bikîn, doza xwe ya netewî bikîne, tifaqên xwe yên netewî bigerîne û em bikarîn rêgek medenî û goreyê sîstema dinya îro bi rêyên demokrasiyê re û rêyê parastina mafên xwe xwe yên wekû mafê mafdar û heqê xwe yê netewî biparêzîn. Barem te rêya herê bilind ev e. Lê mesela hêrişên wan hêdî em nikarîn ew hêriş kêmasiya wan e ne ya me ye. Kêmasiya me wekû milet divê em li yekîtiya xwe bigerîn, em li îtîfaqê xwe bigerîn, em di nava ser pirsa xwe ya netewî nû em dizanîne ki Kurdistan welatê me ye. Ti kes nika vê îhtiraz bike û em ji miletekî miletê Kurdê cida ne ji van miletan û em zanî va sedsal ge ji axkê piştî mesela Osmaniya ji dewleta avabûna dewleta cumhuriyetê û me û welatê me înkar dike, zimanê me înkar dike, hemî tiştê me înkar dike û neheyîniya wek ji me re cihûn nînîn. Em Kurd ji wek milet, wek welat ji nexê em hene û ev mafê me heyîn em ê bi rêyên sivîl re, rêyên demokrasiyê re, rêyên aştiyê re mafê xwe biparêzîn. Belê. Parastina mafê me ya pir muhîm niho keyfa min gel hatê ev dezgehên me yên Diyarbekir ew ên ev komele û mesela bar û ev ên he tiştek pîroz e. Divê em va rêyê xwe kar bînî û tenezulê ji mafên xwe yê netewî nekîn bê şidet û bê dinya îro, medeniyeta îro kî mileta çi maf heye mafê me ye jî û em ê va rê re mafê xwe biparêzî û em ê ala xwe jî biparêzî. Ew kêmasiya dî ya bêtehemuliyê ya dewletê ye ne a me ye. Belê, cenabê te dizane, ji nêzîk ve zane ku berpirsên dewleta Tirkiyê diçin bo Başûrê Kurdistanê li binê wî alayê rûdinên, li binê wî alayê diaxifin, li binê wî alayê lihevkirina çêdikin ya jî bi hev re nizan ewka çêdikin. Her wiha dewleta Iraqê ewî alayê wek ala di nav destûra xwe de qebûl kiriye û dîsa wextên berpirsên Başûrê Kurdistanê tên Tirkiyê bi wî alayê têne pêşwazîkirin û din li ser mêzên wan ew ala gelek car hatine dîtin. Her wiha di nav rêxistinên navnetewî de ew ala wek ala Kurdistanê hatiye qebûlkirin. Lê her çend di destûra Tirkiyê de tu qedexekî, tu yasayî li ser qedexebûna wî alayê tune ye jî dîsa vana Sê roj berê niha ji xwe re xistine sebeb ji ber ku yekekî bêjin kesekî çiya gilî kiriye sawciyê wan jî radbe îzna lêgerînê çêdike diçin tenê hevalên Partiya Azadiya Kurdistanê divên nêzîkê 300 heb alî ji ba me birine. Xen ji pirtûk û tiştê wisa. Heta dibêjin sicadekî li wê bûye, sicadê jî xwestine bibin paşê şerm kirine nebirine. Ew jî ji xwe re dixine delîl wer. Werhasil dewleta ha qanûnê îtaat terakiyê bi kar tînin û her wiha Heta niha jî hê dev jê bernedane bê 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 yasayî wextê ku dibe behsa Kurda qanûn û yasa û dezge û mezge tu tiştek li ortê namîne her wek xwe dikin belê. Belê rast e no mesela alaya Kurdistanê û an federal sîstema Kurdistana Başûr Qanûnî navnetewî û di nava pirsêka Iraqê ye ne pirsa Tirkiye ye ji rast e wela ji me re pirsa me ye ji wek Kurd wek milet bê îrada me welatê me hatiye parçekirin em lê ew destketkên Başûrê Kurdistanê ji bo me sîmgegekî ya destketîkî ya netewî ye û li qanûn anayasayê makezagona Iraqê de hatiye qebûlkirin ti eleqederê wê Tirka ve tune ne. Heger ne ji pirsa Kurd be ti zerera wa jê nînin. Ew pirsik ya mesela Parlamena Kurdistanê, mesela sîstema federal, mesela ala Kurdistanê resmî ye. Wek Cenabê te jî behs kir, ev ala wa xwe anîne li Diyarbekir di dema cenabê Serok Mesûd Barzanî hatî, hatîne xwe xwe li ber siha vê alayê rûniştîne avadî kîne yanî ji alîgê de wiha fetkin meselê alê dî de jî hêrişê dibine ser ala Kurd an jî ser Başûrê Kurdistanê ser ew sîstema li dinê de hatî wekî resmî hatî qebûlkirin, ji alê dewleta Iraqê ve hatî qebûlkirin. Ev hemî nîşanê bêtehemiliya pirsa Kurd e. Tirsa wa çi tê? Tirsa wa dibîjin kû da Kurdistanê de. Mana em hemî zanî Kurdistan çar parçe ne kî parçê de an kû da dinyayê de. Heger gotinik ya Kurda derbikeve hî tehemila wa jê re çênebiye. Tevlî va tu hîsab bike tevlî ev partiyên heyîn siyasî gore goreyê qanûna we ava bûne lê tehemil nakin çimku ala ji sîmgegê ya vî miletî ye. Tehemil nakin roja ala xwe pîroz bikine û Ev diyar ji xeynî vê mesela me ya Diyarbekir an ya Kurdistanê hêrişên wan ê li ser em ji hudûdê Başûrê Kurdistanê an ji Rojavayê Kurdistanê ve ev hemî pirs ne tehemulkirina pirsa Kurdekî. Bica em Kurd divê vê pirsê ji xwe re bikîne wek rênîşanderek gelo ji ber çi hinde hêrişî ji bilî mesela Kurdistana Tirkiye berê no em zanî li bin destê wa de Bakurê Kurdistanê Bakurê Kurdistanê lê baş e çi îşê wa Rojavayê Kurdistanê ketiye çi îşê wa Başûrê Kurdistanê an Rojhilatê Kurdistanê ev hemî bêtehemiliya sebebê bêtehemiliya wa çi ye? Sebebê bêtehemiliya dewletê. Zanin miletê Kurd miletek e, bê îrada wa welatê we hatiye parçekirin, destketî li kî alê Kurdistanê derkeviye tesîrê li alê dî jî ke. Mesela eslê pirsê de em vê de bibînî. Ha ev fikrek wey an jî hêrişên dewlet ew mesela teraqî ev ê meselên tarîxa avabûna Îtihad û Teraqî û heta vê niho em hemzanî dewleta Osmanî de hîç got tune biya piştî pirsa Kurdî an herêmên Kurdistanê an mîrgehên Kurdistanê tê tefaqek nêva wa de hebûn. Heta mesela eger em bînîn bîra xwe mesela Şêx Idrîsê Bidlîsî û îtîfaqê mîrên Kurda û evên he hemî tarîxa wa de hebû lê ew mesela Îtihad û Teraqî û hatin û nik xweste navê modernbûnê derketin û cumhuriyet ava kirin hêdî tehemila wan a navê Kurda ji nema. û hemî tişt înkar kirin. Çiqe qanûnî hin tişta nerm dikin jî lê hêrişên wan ê ser pirsa Kurd tehemilnekirina pirsa Kurd e û jê ditirsin e. Îcar ew divê em Kurd vê pirsê ji xwe re par pir cidî bigîn, pir ser bisekinî tevlî va hêrişa em û xwe yê çi bikîne. Em ê çawa xwe li miqabilê va hêrişa biparêzî? Em ê çawa ti îtîfaqên navxweyî yên wa însan û rêxistinên me yên Kurdistanî û yên netewî bi kî dezgeha û kî şêweya em ê lê bixebitîn li mafê xwe xweyîtî derbikin? Em nikarî bijî wa hêrişê me nekin. Lê em dikarî bijî em ê çawa bi kî şêweyê bi kî dezgeha karîn xwe li miqabilê hêrişê wa biparêzîne. Ji min re piçkê ev hev ez bijam. Em ê em ê werne wê jî du di xala du diya de em li ser wî biaxivin belê gelek spas helbet dê ew partî û rêxistinên Kurdistanî ku di destûra xwe de gotine ev ala Ala me ye, nirxekî me ye, ev sirûd ê me ye û ev welat ê me ye. Li gor wî em ê tev bigerin, ew ê helbet xwedî li wî alî jî, xwedî li gotina xwe jî, xwedî li ewkê xwe jî derkevin. Belê em werin xala xwe yê duduya. Xala me yê duduya hilbijartinên li Tirkiyê ne. Helbet ew hilbijartin ew kê wî çi herhalde hevalê me rejiyê hevalê me rejiyê ew kekî xelet anîne ser şaşê bira wî rast bikim kerema xwe ha. Belê. Hilbijartinên li Tirkiyê çêdibin, elbet tesîra wî li welatê me jî heye û dê em bixwazin nexwazin dê em jî bikevine nav hilbijartinan. Lê di wî de di wî de helbet partiyên Kurdistanî jî di livekî de ne, di tevgerekî de ne ku ka Di pirsekî de ne ka dê çawa bersiva vî tiştî bidin, ka dê çawa tevlê van hilbijartina bibin û her wiha hinek şexsiyetên din jî dîsa li Kurdistanê hene, şexsiyetên siyasî û filan dina ewana jî tev bi hev re niha fikir dikin ka dê di dema hilbijartinê de çi bikin. Em zanin ku hinek aliyên cuda cuda hene û hinek alî jî hene dibêjin ji bo me hilbijart pêşî hilbijartinê de divê em cepheyekî ya jî bêjin platformekî ya jî bêjin ewkekî kurdî çê bikin ku eva ne bi tenê ji bo hilbijartina be li wê em li hev bikin ka em ji dewletê ya jî em çi dixwazin li gor wî kî gotinê me dîtinê me qebûl bike Em dikarin bi wan re rûnên ji bo hilbijartinê jî biaxivin. Helbet cenabê te jî hilbijartinên Tirkiyê û ev liva hayê ku li Bakurê Kurdistanê jî dibe ê partî û rêxistin û kesên serbixwe jî ji nêzîk ve dişopîne. Cenabê te çi dibêje? Yanî tu niha di vir de li Bakurê Kurdistanê çi dibînî? Belê belê gelek spas kekê pirsa mesela pirsa hilbijartina rasta pirseke çimku pirsa mesela mileteke pirsa Kurda li ew desthilatdariya em li bin destê wa de bi zorê bi çi şêweyî bi axirgê rewşa me Kurda em ji wî welatî de dijîne. Pirseke divê em li hemî pirsa de hemî şêweyên. Mafê xwe xwedan dike bigirî. Li cem fêm bikî ka cê gelo pirsa hilbijartinê de em ê çawa li hev bikîn, em ê çawa li an li mesajê xwe bidîn dewletê ev pirsa heye pirsê giring e. Me ji eleqeder ku vê em jî dûr nekevîn. Lê mesele çi ye? Em ê çawa xweyîtiyê li vê pirsê ki em ê çawa kar bînîne? Ew muhîm e. Pirs, pirsên siyasî pirsine we ne îtifaqa û bazar in. Mû bazara dike. Heger bazara pirsa siyasî de pir miletê Kurd wek Ewil pêşî ji we re divê îtîfaqek netewî Kurdistanî nêv xwe de li wê bigerine ka ye çawa karin tesîrê li vê pirsê bike. Em wê dizanîne nava Kurda xwe de jî yek fikrî, yek helwestî tunîne, yek dengî tunîne. Lê dengên Kurdistan lê dengên îro kevin biçin parlamenê û dengê Kurda dengek pir qîmet e. Ew deng bariya min de ji top û teyara xurttir e. Lê em ê wa denga çawa kar bînîne? Em ê çawa bikîn amîratik ya xebata ji bo mafê xwe yê netewî biparêzî muhîm e. Ew ji çawa çêdibe? Pêşî de em Kurd li alê fikrî de Kurdistanîbûnê de ew fikrê wekû welatê Kurdistanê welatê xwe dibînin, fikra xwe ya ya Kurdistan desthilatdariya welatê xwe îrada xwe birêvebirina desthilatdariya welatê xwe dixwazin pêşî ew fikir divê xwe bidin hevdu. Ji bo deng derxibû bikare bazarê bike. Fikra dî jî em zanîne fikrek dî jî heye wekî em ê evadiya wek HDP ew fikir ji ew têgihişt dibîjin em rêxistinek Tirkiyeyê ne lê dengê wan jî yê Kurdan in. Bi dengê Kurda diçine parlamanê ew daxwazên Kurda yê gorayê wa denga em wedrî tê dixwehî HDP wa daxwaza pêk nayîne. Diçin parlamanê dengê Kurda dibin Lê ev hêzên me yên siyasî yên Kurdistanî vê qenata min divê du bazara bigerin. Bazarek jî hûn li çawa dewletê re bazarê bikî ser quweta dengên xwe û çawa nav xwe de bazarê hevdû re bikî. Nav xwe ye ew ê pêşî pêşî pêwîst e ku bi xwe werine bi hev li hev bikin cephekî blokekî çê bikin li wê hemfikir bin û ev blok jî ne blokekî demî bes ji bo hilbijartina be ji bo daîmî be ku bikaribin xwe bazar bikin bikaribin rûnên bi wan re bêjin em kurd in terefê kurdî ne Kî van daxwazên me qebûl bike em piştgiriya wan bikin. Eger na sed kes jî 200 kes jî biseyîne parlamentoya Tirkî tu mana wî tune li wê nikarin tu biryarekî bigirin. Belê ew rast e. Ne ji wan behs kir. Niho ewil pêwîstiya me bi îtîfaqa me û xwe heye. De em bikarîne li wa bazarê dewletê re bico yên dewletê ji partî partiye cida hene. Bazarê de bazar ser hesaban e. Kî bazarê de hesabê min çi qet tê de heye li hesaba de mû vê çawa li hev bike. Çendî mû xwe dibe hereka Kurd an xebatkarên Kurdistanê çendî quweta xwe û xwe de nav xwe de îtîfaq bi xurt bi yê welî çêtir karin bazarê dezgeh û partiyên dewletê re jî bike. Niho ew kêmasîkê me ye wek hereka Kurd, wek xebatkarên Kurdistanê ne şert e li herekên siyasî bê şexs bin, malbat bin, ticar û zengînê me bin, feqîr û em zane sandîqe û em jî dezgehên me yên sivîl vê vê pirsê de barim divê ew e îtîfaq ya ewil nav xwe de ava bike. Hal wê îtîfaqê de jî îtîfaqa navxweyî de Ne şert e hemî kes wey hevdû bine. Çimku em nikarî civatê Kurd e têrreng e, têrdeng e, têrmeslehet e. Her kes kê ev ê we hene. Lê nuqtek wek xalek ya pir muhîm heye heger em ew kes an jî hereka Kurd an şexsiyetên Kurd bikarin ser wê xalê li hev bikin ti ti sebebê li hev nekin tune rastiya we ser pirsa em Kurd în û em miletek cida ne, Kurdistan welatê me ye, mafê me ye em desthilatdariya xwe li ser welatê xwe bikîn. Êkê bîje ez Kurd i, ti asteng vê dê de jê re nîne. Dikare îdeolojiyên cida bibe, sebebê cida bibîje, ew hingê dibin teferuata gotina. Ev nuqtên he Kurd bikarin ser hev bikin. Yê bikarin gelek xurttir bazarê dewletê re jî bikin. Ew fikrê diya em hemî zanîne fikrek nuh li Kurdistanê de du fikrên esas hene. Her du têgehe ji ser navê Kurda ştexelin, xeber dine ştexeline. Belê. Her du fikir ji pirsa Kurd lê fikrek jî Eva têgihişta dibêje em Kurd în, Kurdistanî ne, mafê me yê dewletbûnê heye, mafê me yê em welatê xwe dest rêberiya welat xwe bi destê xwe bikîn, ew têgihiştik netewî ye, Kurdistanî ye. Fikrîk dî heye dikarî şexsa jî bin, dikarî rêxistina jî bin, li rêyên demokrasiya ka em ê Tirkiye çawa demokrasiyê bînî Tirkiye, nava demokrasiya Tirkiye de wek ferdî bijîne, wek şexs. Ne wek civatekî giştiya netewî nava dezgehê dewletê de şirîkatiya dewletê re bikine. Ev têgiheşt lê ew ji navê Kurda tildin, ew ji dibîjin mesleheta Kurda de dikar dikin. Bêşik ev ev têgiheşt li gor mesleheta Kurda nagunce. Ev têgiheşta demokrasiya nav dewletê bigere. Tu çimku demokrasiya dewletê ez bawer nakim karê me Kurda be. Em ne pê quwetê de ne ji bîn demokrasiya Tirkiye ava bikî. Heger pirsa me Kurda nêv mesele wa de nebit muqabilê hevdû demokrat in. Muqabilê hevdû li hevdû jî dikin, şerê hevdû yê siyasî jî dikin, îdeolojî dikin, yê îdarî rêvebirina civatê jî dikin. Lê zilm û zorê li hev nakine. Lê wextê tê dûra me Kurda, timî tê hêrişê ala me dike, hêrişê dezgehê me dike, hêrişê avica li ji bo wê ew têgihişta dixwazin şirîkatiya dewletê ser esasê demokrasiyê bike ne gor Kurdan e. Lê muft kare ware ji bazargê bike. Belê eger eger belê eger hedefa merfa hedefa me kifş bibe meriv dikare ya jî li ser hedefekî ku em bikaribin werin ba hev ji xwe re bernamekî daynin ew çax elbet em dikarin bi her kesî re bazar bikin. Dikarin bi her kesî re rûnin. Dikarin bêjin eva daxwazê me ne wekû nimûne zimanê me di nav makezagona Tirkiyê de bixine fermî û bixine zimanê perwerdê. Wekû nimûne navê Kurdistanê û hemî ewkê Kurdistanî qebûl bikin. Em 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 kî van her du tişta ya ji sê tiştê din girtiya berdin û gelek xalên din kî wana qebûl bike bixe nav bernama xwe û di bernama xwe de deklere bike ji xelqê re pêşkêşê xelqê jî bike helbet em dikarin wan re jî bixebitin piştgiriya wan jî bikin ku qet hewce nake ku em biçin parlamentoyê jî. Belê belê niho parlaman çona parlamanê vê hilbijartina de di rê hene êk mesela belediya re êk jî mesela parlamenê ye. Ev rêyên he Sebebê hereka Kurd bixwazin vê rêya hilbijartinê de bigihîn va nuqta jê re mesela hilbijartinek giring e. Sibehî tu bibî serok belediyegê yê Diyarbekir Kurdek bi yê pitit mesleheta Diyarbekir de enze ya Sêrt de ya Şirnex de ya Wanê de bişixul. Ew di nuqtê karê wê hene hem alê têkiliyê te civatê re çêdibe hem alê tu mecbûrî miletê xwe re xizmetê baştir bike. Ew mesela ev hemî tê li kûdê sedkine tê di mesela tu çiqet karî xwe bidî ferzkirin tu çiqet quweta xwe ya deng karî kar bînî. Bica ew mesela heger îro em bîjine çimku pirsa me pirsa gelek giran e. Pirsa milet kê ye ne pirsa demokrat pirsa welat kê ye milet kê ye ya axê ye. Ev pirsa he ne mûv ne mecbûr îleh bijî yan hemî yan tune. Nexê. Kû de çi dest me ket? Belê pêngavê wî hene. Belê. Ew pêngav çi şerta dest te ketiye? Tu bi keda xwe dest xwe ve bînî. Ne mineta kesê, ne xêra kesê. Tu wê dest xwe ve çawa bînî? Tu bi tifaqa xwe û yekdengiya xwe û xweyîtiya xwe ya li pirsa xwe ya netewî. Dema te ava kir, tu kêra bazartî bike. Hîç zarar wê de nîn û heqê ti kesê û ti kes nikare bêje ji an hûn xirabiya dikîne an hûn timaya parlamenê dikî timaya tu hebe tu tu çima nexwazî êk kurd nexwaz bibin serok belediyên welatê xwe an ji hege biçin parlamenê jî çima nekarin biçin parlamenê jî mesela dikarin pirsa sondê bidin munaqişekirin. Ev sonda he dijê miletê Kurd dijê miletan e sondek ya Tirkiyeyê Tirkiye tune ye. ya miletê Tirk em vê sondê naxwîne. Yanî dengî derxin nav netewî, dergîngê nav dinyayê de yê gelê tesîrê mezin ke. Lê bila hez ki niho ser me wek te gotî mesela ziman resmiyatê de zimanê Kurdî niho bibin em hemî gazin de civata xwe dikîn ji miletê xwe dikîn em cî Kurdî ya zeîf bi nav mala me de wextê Kurdî resmî bibe zimanek li parlamen an li dewlet anazgona Tirka de Hêdî ew tirs ji gê me re nemîne. Zarokê me yê bixwazin biçin Kurdî bixwînin, hem kariyera xwe ser zimanê xwe bikin, hem jî ji alê aboriya xwe, jiyana xwe li ser zimanê xwe re xwendina zimanê xwe jî û bi wê re ya Tirkî jî. Yanî niho em belkî kiçik dikî lê daxwaza zimanî û bikeve nava resmiyatê de ne daxwazek biçûk e ji bo miletê Kurd. Belê. Welhasil gelek Çiqilên vê baskên vê pirsê hene lê em nû ser mesela û hemî jî di nav hevgirtinê de di nav blokekî Kurdî de girêdayî ye. Hemî jî girêdayî ye. Ew esas e. Tu ew esas e belê. Ew eslê pirsê ye. Dema hevgirtinek netewî çêbî Tesîra te yê çê be, tu yê tesîrê li civata xwe kî, baweriya civata te yê li te bê, tu yê tesîrê li re'ya civata Tirke, parlemanê civata Tirke bikî, tu ti zorê naxwazî, tu tu ti tehdaya kesê, heqê kesê naxwî, tu dawa heqê xwe dikî. Hemî girêdayî pirsa hevalbendî û yekîtiya miletê Kurd e. Belê gelekî spas. Em derbazê xala xwe sisêya bibin. Ez dibêjim eva êdî bes e. Ji ber ku êdî hema bêje her du roj carekî em vî xalî mijûl dibin. Em derbazê xala dinê bibin. Xala me sisêya hikûmeta nuha a Iraqê û Hevalên rejiyê ka û xala sêya bînin werin. Neyse hikûmeta hikûmeta nuha ya Iraqê û çareseriya xala 140 e ku bi rastî ji 2005 vir de heta ji 2003 vir de em bêjin lê ku ji 2005 vir de ketiye nav destûra Iraqê û ji 2007 vir de jî gere heta niha bihata çareserkirin. Lê hem hikûmeta heye Iraqa a nû gelo Em dikarin lê hêvî bibin ku bikaribe hinekî hemahengî ya jî tiştên daxwazên Kurda tê de bicî bê û xala 140 jî bi dîtina min xalekî ew nîne ku di nav Ereb û Kurda de tenê ye. Xalekî navnetewî ye, xalekî Îngiliz e, Amerîka ye û dewletên din ku di wê de ne. Çareseriya wî jî ez bi xwe wisa dibêjim, çareseriya wî jî bi erêkirina van dewleta ye. Lê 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 li başûr ya jî li derên din li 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 gelek ciyên ku siyaset tê axaftin dibêjin navbera Iraq navbera Ereb û û Kurda da ye. Cenabê te çi dibêje? Bi rastî di navbera Ereb û Kurda da tenê ye ya jî ya jî bi rastî ê xalekî navnetewî ye. Tu zanî kekê mesela pirsa madda 140 mesela pirsa federa sîstema federal ya li Kurdistanê ava birî pirsên ev pirs hemî pirsek navnetewî ye qenaeta min. Ne pirsek girêdanê Kurda tinê an Ereba tinê ye. Lê pirs eleqederê Kurda û pirsa Kurda ye divê Kurd çawa bizanin ka yê çawa vê pirsa xwe de xweytiyê bikin, bikin pirsek navnetewî û pirsa navnetewî de bê gengişekirin û çareseriyê jê re bê girin. Vêca em niho cayê piştgê niho ji wê bigerîn. Mesela Em hemî dizanînî mesela Êraqê û mesela şikesta dewra Sadam, Sadam însaneke diktatorek pir ber çavê zilmik wekû zilma Sadam kirî nîzî 182 hezar Kurd, jin, zar û extiyar bi saxînî êxistin nav Kurda de û kuş, çi nav axê de û kuştin, ax radan ser wan, dinyayê jî gelek behs nekir. Dinyayê ew qezil mesela Helebce, mesela gelek. Tiştên xerîb hene. Mana wê pirsa me pirsek navnetewî ye. Ne pirsa Ereb û Tirk. Ha tabî yê muxatabê pirsê em û Erebîn lê pirsek navnetewî ye. Piştî şikesta Sedam hatî û hev Amerîka û hevpeymanê xwe hatîn Başûrê Kurdistanê û hatîn herêmê ji bo me Kurda şansek bû û hat hat ber deriyê me. Firsetek keysek bû ji bo me em bikarî wê keysê li pirsa xwe ya netewî de kar bînî mêvanên me ji derve hin quwetê dî ew quwetê me nedikarî em dengê xwe bigihînê nuhê hatîn ber deriyê me. Pirsa ev pirs ji ne pirsa mintiqê pirsek ya em dikarin bijîn dinyayê ye ji. Nuh şerê herêmê de yan jî li Rojhilata Navîn de dibin reqabeta siyasetê pirsa dinyawî ye ji ne ya ne ya me û ereban ne em jî ya hevpeymaniya ti pirsek gelek berfire ye û gelek ji pirsek hesas e. Lê pirsa madda 140 ji ber çi em hege ser bifikirîn wextê hevpeymanî hatîn xeda sih û şeşê danîn gotin vê ev de paristê bij bûy miletê Kurd bikar li vê dê bijî fira teyarê jî ew kirin lê wa hinge ji dizanî hidûdê Kurdistanê yên mayîn hemî neket em ê bijîn wek bin desthilatdariya Kurda de. Ji ber çi ew pirsa mada 103 ew mintiqe kirin wey mintiqe çimku Sadam û dewletê Erebî gelek Kurd ji mintiqê derxistibûn çimku ax tiştik wel ye kî li ser axê bi ew rêve dibe. Gelek Kurdên me bi zorê yê hatin kuştin yên hatin sergomkirin ji welatê xwe hatin derxistin Ereb anîn danîn şûna wan. Ha piştî Ereb anîn danîn şûna wan û xeta sihûşeşê jî danî Kurda ser vê pirsê qebûl nekirin. Wextê Erebê bi xwe razî bûn wê lê Kurda gotin çênabe ev mintiqe Kurdistan e. Ha bica ser vê genişên siyasî nava dewletê û nava quwetê navnetewî de û nava Kurda de talî made giş wêre dîtin. Navê wê jî ki mada 140 biçin referandumê ka Kurd tê de zêdetir in an Ereb tê de zêdetir in. Ser vê melûm e de ew de hikûmetên ji pîşiya niho em ê bijî ji 2003 û 2005 hatîn li zeîfiya xwe de bûn ev pirs qebûl kirin. Lê piştî hingê bîn asteng nexwazin biçin vê referandûma vê min herêmê çêkê ya pirsa mada 140 sebeb çi nexwestin ji bo wê qas çimku dizanîn nifûsa Kurda ji wê şiya zêdetir e û ew der rastiya xwe Kurdistan e. Ha, ji ber wê heta vî wextê kolî dûr û dirêj çêbî zanabûn referandûma pirsa mada 140 nekirin. Ha, bi car bê de em ew pirsek navnetewî ye, ji xwe divê em li wê dê de bê şik vê dê wek eva dîgî ket destê me de keysik dî mesela referanduma 2017 ye mesela hatî referanduma Kurdistanê bin pêşkêşiya cenabê Mesûd Barzanî de hatî kirin ev wek belgeyek ya resmiya ma alê demokratîk de bê şert û şirût cadî firsetekê xist destê Kurda de vê referandumê de reyên Kurda hem sedê 73 çi hatin karanîn hem jî sedê 93 gotin belê em welatê xwe em dixwazîn welatê xwe serbest û Kurdistanekî azad dixwazîn ev ê jî bî îşaretek ya hêdî Kurd li wê dê de hîç te xurttirin û Kurdistan e lê nifûsa xwe de jî hîç Kurdistan e. Lê heta niha ev nehatiye nehatiye wan canî nexwestîne îro jî nexwest. Ja hikûmeta îro ya hatî tiştê ez teqîb dike dibînim piçkê nermîtiriya wa dixwehî nermtir li pirsa Kurdî de. Ja an jî li pirsa li hevkirinê de meseleyên mûçe ne, mesela petrolê ne, gazê ne, mesela ka hatina mafê Kurda ew ê alê aborî de çaq çiqe yê bigihînin destê wan meseleyê welhasıl gelek têkilheviyeyên lê wek dixwehî hikûmeta îro pişkê nermtir dixwehî. Lê ew jî çi ye cadî divê em vê de tiza ji bîr nekî. Girêdayê wek me behsa Bakurê Kurdistanê girêdayê îtîfaqa Kurdan e pitir. Rast e pirsa navnetewî ye lê divê Kurdên me yên Başûr jî li hevdu bikine vê pirsê Em ê werne wî xal ew ew xalekî me heye em ê werne wê em ê werne wê em ê li ser wî jî biaxivin lê lê wê çaxa me wiha bijî hikûmeta îro em hênê seyr kir rast ez nizan tam weqe hayê me dem jî naveroka civînên yên me yên Kurda û yê wa de hî tişt welî berçav nexwehaye lê hinê nermî dixwehî. Belê yanî di pêşiya di pêşiya vî hikûmeta ha da jî hêj 2007 da jî dîsa lijneyekî ji bo çareserkirina xala 140 hatibû pêkanîn hebû lê mixabin ew hikûmetên ew çax xwe nêzîk nekirin, qebûl nekirin, tiştê ku dihatin xwestin ku demografî hatibû guhertin, Kurda ji Ereba bi zorî xistibûne Kerkûkê û derûdorên din, dê wana bişandina ciyê wan û yanî şertên wî xalê qebûl kirin lê bi cî nanîn. Lê bi min waye birêz Evdirehman, birêz bi min waye ku xala mesela Kerkûkê mesela Kurde û Ereba nîne. Belê belê. Mesela Kerkûkê mesela Îngiliz e, mesela Amerîka ye, mesela Fransa ye, niha Rûs jî û Alman jî ketine navê yanî Ewropa bi giştî mesela wan e. Referandum jî Nimûna me yê referandûma 2017 jî viya eşkere nîşan kir ku Amerîka û Îngiliz, Îngiliz li paş bûn riyê xwe nîşan nedikirin lê herî bihêz Îngiliz bûn, li wê rabûn astengî ji bo referandûmê derxistin qebûl nekirin. Her çend referandûm çêbû jî Her çend referandûm pêk hat, rast e biye biye belgeyekî, biye kaxizekî gelekî bi qewet ku seda not û siseyê Kurd xwestine êdî serbixwe bin ji ber ku Iraq gotinê federalîzmê ya jî pêwistiyên federalîzmê bi cî nayne, gotin bi cî nayne em ê biqetin ji xwe di nav destûra destûra 2015 de jî ew tişt heye wextê ku me li hev nekir, me nekarî em bi hev re bijîn, em dikarin ji hev jî biqetin. Ew xal jî heye tê de. Lê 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 mesela referanduma 2017 û mesela Kerkûkê, mesela Kurd û Ereba bi tenê nebû. Rast e Tirkiye û Îran û nizam çi jî ketine navê, lê esas mesele a Îngilîza bû, a Amerîka bû û a dewletên din bû. Ez bi xwe wisa dibêjim, wisa dibînim. Heta ew erê nekin, Heta ew erê nekin ez bawer nakim ku Kurd û Ereb tev bi hev re bixwazin jî dîsa ew qebûl nekin. Belê bêşik ew mesela îro şerê dis nihul rojhilata navê de di sê baskên vî şerê xebatan rojhilata navê de heye êk jî şerê aborî ye Belê. Şerê aborî jî ser mesela gaza, gaza tebîetê ye û petrol e û ê ya di duê jî mesela coğrafî ye ji nexşeya Kurdistanê cihê li tê de girêdanik na mesela Ewropa û Rojhilata Navî û heta Asyayê ve. Alê stratejî de, alê coğrafî de jî cihêk muhîm e û mesela diya li herêmî jî tesîra xwe ya ser e. Lê Ev pirs mana wê de wekî gotinê te ji behs kirî pirsek navnetewî ye. Ne mesela Ereb û Kurd hevdu bikin ne. Ji ber wê ev pirs ha mezin. Lê ev pirs tu kû ve bidî vê alî de bidî talî tê yê mesela deng an ji re'ya Kurd û Ereba bipirsin. Lê wekî dî dema ew xwe li hev bikine bê ser îşiyê hel bibe. Ji ber wê pirsek navnetewî ye. Lê Belê. Îca em werin îca em werin xala navxwe xala ku em dibêjin divê pêşî li baş her çawa li Bakurê Kurdistanê me behs kir me got ji bo hilbijartinê divê blokekî me hebe ji bo daxwazên Kurdî ne ku hilbijartinên tenê daxwazên Kurdî divê blokekî Kurdî hebe ya jî bereyekî Kurdî hebe ku bikaribe di hemî warî de daxwazê xwe pêk bîne. Her wiha li başûrê welatê me jî mixabin car cara wisa dibe ku em dibêjin gelo em meriv ditirse gelo ku dê tiştekî bibe nana Kurdistan başûr jî bibe çar perçe. Meriv carna wisa ditirse, carna nerehetiyê wisa çêdibin. Û cenabê te jî behs kir dibê ji bo ku em van tişta bi giştî bi cî bînin ne ku Başûr xwe nav xwe da tev divê Kurd tev li ser vî mijarî hemfikir bin ku bikaribin di nav dinyayê de jî xwe bidin qebûlkirin û bidin zor bidin dinyayê ku vî tiştî qebûl bikin. Belkî Başûr tenê jî têr neke ji bo wî îşî. Lê niha mixabin problemekî di nav ya jî dilsarî di nav rêxistinên Başûr de heye, taybet navbera Yekîtî û Partî de ku em dizanin Başûrê Kurdistanê bi hevkarî, bi bere, bi hemahengiya her du partiya pêk hat û heta niha jî wisa bi rê ve diçe. Lê anha Xemsarî ya jî ewkekî wisa heye, dilsariyekî wisa heye ku meriv jê ditirse ku nikarin daxwazê xwe bi hev re bibin Bexdayê ya jî daxwazê xwe bi hev re bibin ba Amerîka ya jî bibin derekî din ku bikaribin çareser bikin. Cenabê te çi dibe dê çawa be eva heta ku biçe? Tu zanî wekî wekî pirs cenab te ji behs kir pirsik bingehê me çareserkirina pirsê ye bingehe şiwêre. Belê. Em Kurd bi wexta em fekin gelo çima boy çi em nikarîn yekîtî ji xwe re bû wek yekîtîgê netewî em ji başûrê Kurdistanê de niho başûrê Kurdistanê Hikûmetek federal heyî, wek sîstemek federal heye, hikûmeta heyî û dezgehê xerîbgên wê belê gelek cara ez û xwe li ser wextê li ser pirsa me ya Başûrê Kurdistanê wekî weka behs kir tam şoreşa Îlûnê û heta îro têkiliyê me hebû, danostandin hebû, ez nav pirsê de bûm. Malum e çi xusaretek mezin e ca dîlwat me di wê demê de ji wê demra borî de jî têkiliyên me yên siyaset ev her du siyasetên behs û siyasetên bingehî yê pirsê ne. Mesela Partî Demokratê Kurdistan û mesela Yekîtiya Nîştimanê Kurdistan ew Probleman dilgeîşiya navxweyî ya li wa dewrên şoreşê de û dibendiya çêbirî, ew dibendî ge li dûrê 50 sala zêdetir li tesîreke xwe ya xirab kir. Tedî ew dibendiyê xwe kujî û dijberiyê hevdu. Malum ev hin hemî tesîra xwe li îro jî ez bawer dikim dike lê Herekeke Kurd an jî herekeyên netewî yên pirsa Kurd ve eleqeder divê va pirsa ji bîr bikin. Pirsê de ew xeletî bûn, kêmasî bûn, ji teref kê ve bi kî kêm e kê zîde ye em ser wê munaqişe nakîne. Xeletiyên siyasî yên mêjûyî tesîrê xwe dûr û dirîj tê li ser pirsa mova netewî. Nêvbeyna va her du hereka de sal gelek salê dûr û dirîj şer çêbîne, hevalbendî çêbîne, li hev kirine, cephe ava kirine, cadî şerê hevdû kirine, em jê car car li hikûmetê re îtîfaq çêbîne, li hin şiwa cadî şerê cadî li hevdû hatî. Li muhîm em Kurd her du hêzên me yên Başûrê Kurdistanê wextê em çiya ji tê bîra min meselê cephê ber û cût û cûqey gelê tişt çêbîn Tiştîka dilxweşî ez pê dilxweş birîm ji beriya dazdeyê şerê em ê ji noto yekê û şerê Xelîcî Kurda nav xwe de cephege hebû. Wextê hatin noto yekê hatin Kurdistanê belê. Gelek tiştine aqilî kirin ew cephê xwe yê li çiya êxistin jiyanê. Îtifaqek netewî kirin, bi wê îtifaqê, bi wê yekdengiya dewra wan a herê zeîf de lê tesîrek gelek mezin kir. Civata xwe rêvebirin, dewletên mintiqê re têkilî danîn, hêdî hurmetek peyda kirin nav xwe de, hêdî xelkê jî hesabê wan kirin. Hereka Kurd hatin ve cephekê wa çêbîl hev kirin, rabin bikarin civata xwe îdare bikin û bikarin li mintiqê de jî şêwegê aştiyane bijî, ne şer û ne girin û hêdî dewrek dî ji bo pirsa Kurdî şansek dî hat berdê miletê Kurd. Ew cephê hatî avakirin bî bî Sebebê destketî gelek xurt dest Kurda ket. Mesela parlamena xwe hingê kesê nedixwestin federal sîstem Kurdistanê de bê avakirin Iraqê de jî. Ti dewletê mintiqê nexwest lê wî cephê wa wê îtifaqa wa ew ew federal sîstem da da qebûl kirin hem têkiliya dinyayê hem ya navxwe de hem ya Iraqê re. Ew tifaq hingê gelek zeîf jî bûn. Lê wê tifaqa wê êkîtiya wa federal sîstem ava kir. Wê êkîtiya wa parlamen ava kir. Wê êkîtiya wa ya wek hev hevalbendiya yek miletbûnê meseleyên em heta îtifaqên li herêmên de meseleyên pasaporê xwe meseleyên mohrkirina mesela tê bîra me em Tirkiye digot em qebûl nakîne federal sîstem mohrê xwe li hemwelatiyê me biçû dê kar bikî û bê neda lê ev hemî bi wê îtifaqa xwe derbas kirin. Bija em bê ser alê diyê em îro pê heyf Em pê tîşîne keysa di wê hat ket destê milet. Mesela hatina Dehşê. Mesela hatina Dehşê Kurda qehremanî kirin. Wa cadî îtifaqê re hev re şerê vê mesleheta dinyayê de şerek mezin kirin û ser ketin. Piştgiriya cadî hevpeymaniya wa lê Şerek li dinyayê de bê kirin, şerê esas bingehî alê eskerî de şerê ser erdê ye, yê pêyan e. Kurda ew wezî ew erkê ser erdê Kurda girt ser milê xwe. Kurda girtin û hevkariya teyara û parastina xwe de ew quweta dehşê xudanê heqe sîleh û heqe îmkanê zêde şikênandin. Ev hemî Ji bingehê wê îtifaqa we hîç hevdu re danûstandin bî hemî hemiyê de ser ketin. Melme hêdî dilê min nagire ez çi bîjim. Na yani bira dilê me dilê me ew qas sar nebe mamoste. Em zanin ku sê roj ef û sê roj berê niha dîsa Yekîtî û Partî bi hev re rûniştine dîsa xeber dane û dibêjin beyanê ku derketiye dibêjin em hêdî hêdî bi ew kêva li hevkirinê em ji hev fehm kirinê ew dikin em ê dî ji hev fehm dikin kî ji me çi dixwaze filan û îro jî dibûya civînek wan çêbûya me hê encama wî civînî nebihîstiye lê îro jî dîsa dê bi hev re rûnên ez bawer dikim yanî yekîtî û partî jî baş dizanin ku ku yek nebin dê ew tiştê di destê wan de heye dê ewî jî winda kin û dê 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 hemî dewlet jî winda be û nizam çi jî winda ew ê ew ê li hev bikin du heb hêzên sereta ne du heb hêzê ew kin û em zanin wextê ku dev ji şer berdan bûn bawer dikim Mam Celal digot ew şerê ku me li hev kiriye şerê me bi xwe nebûye şerê dijmin me li hev kiriye Îro ew jî her du alî jî wî baş dizanin ku şerê dijmin li hev kiribûn û bi wî jî nedikarîn bigihîjin cîkî. Em gelek pê serfiraz in ku anha dewletekî me heye, federal e û em pê serfiraz in ku da çi ye Hikûmeta me heye, parlamentoya me heye, dem û dezgehê me yê dewletê hene. Dewletên dinyayê ê ku ê ku bêjin niha dinya belkî bi dehan sale, bîstan sale dewletin jî ew demokrasî, ew avayê ku li nav Başûrê Kurdistanê heye li wan dera tune. Ema ema bêje Îran ku hezar sale dewlet e dîsa jî ew ku em lê dinêrin dîktatoriyê pêştir tiştekî li wê tune ye. Lê li nav welatê me li Tirkiye binêre dîsa wisa ku ku tehemula zimanê Kurdî nakin li li Başûrê Kurdistanê demokrasiya wan pênc heb zimanê resmî heye tê de. Wer esil yani em em ji hemiya gelek pêştir in lê em dixwazin hinekî pêşvetir bin, baştir bin ku em bikaribin bigihîjin hemî mafê xwe. Ji bo wî jî ev dilsariya navbera her diya de bixwazî nexwazî hemî Kurda têşîne. Wek çawa wana bi xwe têşîne me jî têşîne. Belê. Belê, niho ev pirsa me gavûdî behsa hinê mêjûya derbasbûya şoreşa Îlûnê û mesela gelek gelek tiştê dilîşî di nava me Kurda de çêbîne heyfa xwezî ne çêbûyan lê çêbûne. Tişta lê çêbirî em nikarî wê paşve vegerînîne. Lê em dikarî çareserîkê jê re bibînî wê ji bîr bikîne. Wextê me behsa cepheyê avabûna cepheyê Kurdistanê ku hatîn federal sîstem kirî, ew tişt mana wê me ji bîr kir. Vê hêdî em carê dî dubare nekî. Lê maalesef dubarege dî çêbî piştî mesela referandumê, piştî mesela Kerkûk ev ne veşartiye em xwe em xwe veşîrî jî dinya hemî dizanin. Weqaet çawa çêbî, çawa tiştê xerîbî gelek mezin desthilatdarî ya te ye. Aboriya wê tu dixwî. Û tu xweyê wê dê tu rabî car ji xeletîkê wiha bike an jî kêmasîkê wiha bikî kam navê çi nav lê bike û îşê wan e bê wê desthilatdariya xwe wa îmkanê xwe teslîmî dijminê xwe bikî. Em bixwazî nexwazî weqeetik ji holê çêbî. Lê lê tevlî wê ji vê qenaeta me em vê ji ji bîr bikî. Kurd bi qabil in vê ji ji bîr bikî. Divê ji bîr bikine. Çimku heger ji bîr nekin dikare tişta xirabtir ji vê pay bide. Ha, bica em ê bên ser îtîfaqa her du partiya. Her du partî em jî partiyên mêjû dûrê heftî heştî sal in li wê axiyê ev quwetên he her wextê dewr dewra hevdû re yek partî de bûn an dewra nava xebatê de bûn û dewra şevdû cidabûnên dibûn. Lê Cadî bingehê vî îşî li destê her du partiya de yê Partî Demokratî Kurdistanê û Yekîtî Nîştiman de ye. Heger ev îtîfaqê hevdu re bikin partiyên diyê biçûkê xwe din dûrê wa yê pir xurttir karine wa kêmaskê xwe ji berê ji derman bikin, wa birînên xwe derman bikin û pir çêtir karin tesîra xwe hem li ser dewleta Iraqê hem ser dewletên herêmê hem jî quwetê navnetewî jî. Ev ev bingehê esas Belê û dikarin tesîra xwe û dikarin tesîra xwe li ser partî û rêxistinên Bakur jî bikin, ê Rojava jî bikin, ê Rojhilat jî bikin. Belê. Belê niho ji xwe ew kekê niho ew bibin yek bingehê çimku vê sedsala paşê de yê herê li polîtîkayê de, li siyasetê de, li şoreşê de û herê îro destketî ya nû wan e pitir. Xir îro dewlet in dewlet. Belê belê dewlet heger ew li hev bikin em hemîjgê piştgiriya wa gên em hemîjgê hezkê bîn pêşmergê wa ji ne muhîm e. Lê ew divê li hev bikin. Ew pirsa hem naxwaz bikeve em bikevî ser bingeh gelo ev bingeh ji kû dê tê ev sebebê wê çi ne? Ji ber çi maf û daxwaz û xweşî û nexweşiyê me hemî li ji ber çi em hev nakîne. Me me ev pirsa cida ye em îro ez nakevine vê dide lê hev kirina wa serketina wan e ewil û desthilatdariya xurtkirina desthilatiya Başûrê Kurdistanê û daxwaza me ji hemiyan e. Ji ber wê em hêvî dikîn wa tiştên kevin hemiya ji heta mesela Kerkûkê ji hemiya ji bîr bikin ez wê baweriyê de me Kurd li wê qabiliyetê de ne. Mesûd Barzanî li wê qabiliyetê de va tişta hemiya ji bîr bike cadî erkê xwe yê esasî bigire ser milê xwe û cadî li hevhatingê bike û cadî tev de xweyîtiya xwe li welatê xwe bikîn. Belê, gelek spas em derbazê em vî xalî jî êdî ew bikin daxwaza me û hêviya me ew e ku rojekî zû bigihîjine encamekî ku ku em em jî pê dilxweş bin ew jî pê dilxweş bin û welatê me pê geş bibe êdî. Em derbazê xala xwe yê dinê bibin behsa hinekî rewşa dawî ya Rojhilatê Kurdistanê û Îranê jî bikin. Em dizanin ku van sê sê meh e li li Rojhilatê welatê me serhildanekî û em em dikarin bêjin şoreşekî dest pê kiriye û berdewam e jî ku ku kesekî hêvî nedikir ya jî ew nedikir tesewir nedikir ku ev qisa dirêj bajo ev Numayîşê ha, xwepêşandanê ha û nerazîbûnê ha ku ku bi sedan kes hatine kuştin û û bi hewqasa jî di niha di zindana de ku tê dê li hêviya bi dare sêdarekirinê ne. Lê eva pênc eva sê meh e ev şoreş dewam dike. Û dîsa metirsiyê ana 58 kes di hundir de ne ku cezayê îdamê dane wan. Mafê mirova ê dinyayê niha lê dixebitin ku bidin sekinandin ka îca dikarin bidin ya jî nikarin. Cenabê te hem vî ewkî çawa dinirxîne û hê ewkê te bi dîtina te pêşeroj dê biçe ku ava heta ku wiha dewam ke. Zanî ev pirsa he pirsa pirsê netewe miletekî netewekî heta çareserî jê re neyê dîtin ew pirs cara raze jî cara gel jî bibin na xilas nabe île yê hebe île hebe. Heger em fekîn pirsa me Kurda giştî. Sedê salan e em ji mîr û mîrgehên xwe bigirî û dewletên Sefewiya û yên em ji te Osmaniya û heta va dewrên cumhuriyetê jî bi 200 sal 300 sal e yê me dikujin e. Lê pirs hel nebûye. Kuştinê pirs hel nabe. Em wextê me gava dî behsa zilmek dî şa Saddam zêdetir nayê ser Kurda de însana sax bi sedhezara bikî bin axê de lê pirs hel nebû. Pirsa li Bakurê Kurdistanê ji dewrê Axkê Baqism sedhezara, milyona însan hatine kuştin lê hel nabe. Bi şer ti quwetê bikare pirsa Kurdî bêdeng bikî çênabe. Şer hel nabe. Divê dagirkerên Kurdistanê ji vê biza vê Kurd xwe ji biza. Ev îş îşê pirsa netewgê ye. Bêje wexta em bêne ser pirsa mesela Rojhilatê Kurdistanê kesekê hizir nedike lê pirsa netewî tiştekî wiha ye çimku ew rihê netewî tiza teslîm nabe bêdeng dibe lê teslîm nabe. Mesela keçikê de jinik Kurd de Kuştina jingê de angirî girt Êranê. Êran gerek va tişta fêm bike. Wextê mesela şah de ji heftê 1979 de hereka Kurd piştî mesela şoreşa çe Cumhuriyeta Mahabatê şikesta wê hereka Kurd Rojavayê Rojhilatê Kurdistanê gelek zeîf birî bû. Lê Pirsik pirsik netewiye bêdeng bibi jî naşkê. Wextê keys ket destê wa de bi sala xwe de hereka Kurd Kurdistan vegirt. Ha veca piştê çi bê alê mesela îro Rojhilatê Kurdistanê û pirsa wê ki me ev pirs jî pirsek ne ya Kurda tenê ye lê cadî bingehê wê em dibînî ji Kurda dest pê kir. No pirsek ya Îranê ye. Pirsek ya kêmnetewê Îranê ye. Pirsek ya civata Îranê û ya hêdî hêdî ber û wê dê diçe. Ber bibe pirsa Îranê giştî. Wextê bibe pirsa Îranê giştî ne mumkin e û dewlet bikare ser pêya bimîn. Çimku dema gel rabîn belkî Kurd tenê têra vê îşî nekin lê angirê angirê vê pirsê cadî Kurda pê xist. Qitîska angirê wê Kurda pê xist. Pir heyf e em zanîn ti bê bedel ti destketî çênabin kekê. Em Kurdê hin bedela bidîne tu tu besa hinde însan 50 însan de însan îdam in sîlehê hatîne kuştin hepskê çêbin. Ev pirsa he Elbet dilê me pê tîşî lê divê em Kurd vê jî bizanî bê dayîna bedela tu welat azad nabin. Vêca Rojhilatê Kurdistanê ez wa bar dikime tecrûba hêzên me yên Kurdiyê wê dê têra wê qesê dikin wa jî nîşanek baş da em pîroz dikîne mesela îtifaqa nav xwe de. İttifaqê nav xwe de çareserkirina hemî pirsê me yanî sivikirina çareserkirinê destpêkê ye û baweriya min de ev pirs zehmet e. Ewla ji sed fikirî ez gel tirsa min min digot hema heyîvgê derbas bike hêdî Îranê çar jî neke. Ya yê bibe pirsaya gişt ez wet fikirîm ve sê heyv derbas bî. Piştî kuştina û piştî girtina û piştî hebs û îdama jî Milet teslîm nebû. Milet yê ser pêyan e û ji Kurdistan û hêdî hêdî ya berfirayê nava civatên dî jî dibe. Yê mesela Belûcî ne, Ereb ne, nizan heta Azarî dikare sibe heta xelkê Îranê û xwe yê Faris jî. Hêviya min vê pirsê hene hêdî neşkê. Divê em ji hemî piştgiriya miletê xwe Rojhilatê Kurdistanê hêzên wan yên siyasî bikî û hêza siyasî jî Ez Swêde û Sêdbê gelek aqilî hereketê dike, destê xwe navîje sîlehê. Dema dest xwe bavîjin çekê, yê ji Îranê re, ji dezgehên Îranê re bibe keysik Kurda zêdetir bikujin. Pirs hûrî li vî hemdê xwe biçe, yê bê nuqtegê seranserê Îranê, xelkên Îranê û kêmnetewînan rabe ser xwe, Hîviyê min tê de heye yê serketinê bînit. Belê, mesela mesela çekgirtinê ez pê agahdar im ku bereya ku anha çar pênc heb partiyên rojhilatî tê de ne, ewana beyan derxistine bi tu away bi tu away em li li gel tundûtûjiyê ya jî li gel çek li gel ewkê nînin bi bi. Kar û xebatên medenî ê ê ê sivîl ku dibêjin bêîteatî em em wisa têkoşîna xwe birêve dibin û ez bawer dikim xelqên Rojhilatê jî gudariya van partî û rêxistinên xwe jî dikin heta du roj berê biryara mangirtinê dan ku xelq hemî piştê ev qasa tadeyî ev qasa kuştin Ev qasa ewk carek din gudariya wî kirin û hemî her hemî bajarên Kurdistanê û Îranê bi xwe jî gelek dera dikan û ew ku hemî hatibûne girtin xelq êvarê jî derketine kolana. Lê li vir pirs hinekî ew kê min tê eva sê meh e ku ev têkoşîn Ev ew berdewam e, bê bê rawest berdewam e. Û dewletên dinyayê heta niha Îranê wek ji xwe re dijmin didîtin û wek mara bi jar didîtin di Rojhilata Navîn de. Lê heta niha bes ji gotinan, gotinên işte em protesto dikin, em li dijin, divê Îran îdam neke, divê Îran gudariya xelqê bike. Ji wan gotina pêştir tiştekî nekirin. Eva hinekî tirs hinekî jî xem dixe nav zikê meriv. Meriv bixwaze nexwaze. Ji ber ku li wê jî li wê jî heta ew dewletên zilhêz wek Çîn û Amerîka û Îngilîz û nizanim çi heta ewana dest navêjin ya jî ewana nexwazin li wê jî çareseriyekî wek bêjin ê Başûrê Kurdistanê wek not û yeka çawa zona bê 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 teyare û zona bê ew danîn heta wî jî daneynin belkî Rojhilatê Kurdistanê û Îran zû bi zû dev ji vî karî bernede. Belê rast e. Belê rast e kî niho ca ev pirs pirsa navnetewî bêhna wa fira ye. Bêhna wa çimku yê mire emîn yê malwêranî û kurd in bêhna me tengtir e. Lê bariya min de divê em jî wek milet, miletek miletê kurd miletek pir xwedanê dêrokek dûr û dirêj e û xwedanê va derdan e. Gelek derd û belayên holî ser miletê kurd de hatîne. Miletê kurd heger şikestî bijî lê ji doza xwe paşges nebûye, gav paş ve navêtiye. Pirsa Rojhilatê Kurdistanê jî Baweriya min de ew e. Rast e, zûga hema welî cih de em bijîne. Mesela wextê behsa Ukrayna bikî tu cih de mudaxilteyê ferq heye. Alê cografî ye, alê dewletê meseleyên siyasî de jî mintiqe ji mintiqa de ferq in herêm ji herêmê. Herêma me ya Rojhilata Navî em ê bijî yê wê de ew erdê em Kurd tê de. Bêşik em Kurd unsurekî yê çareserkirina vê pirsê. Çimku şemî kesê pitir tadayî me bûye. Ji Rojhilatê Kurdistanê de jî ez zanim em ê bedelê giran bidîn. Kurdê bedelê belkî herê giran jî bide lê taliya wê de ev bêdengiya dinyayê vê em hemî têk de diyasporê me, dîplomasiyê me alê dîplomasiya dinyayê de jî dengê xwe bigihînîn wan û em ewil îtimada xwe bidîn ser xwe û heta dengê wan hewara me hatî xeberê te heta ew nexwazin ev zirhêzên dinya çimku dinya ew rêve dibine quweta wan e û normal e ji dinya we li hemî dinyayê hemî dere quwetên esas bingehên Ew qerarê didin lê quwetên dî yên miletên dî yên kêm û zayîf ji ew ji di nava wê çerçewa quwetê we de lî digerin çawa îstifayê jî bibin çawa mesleheta xwe ya netewî biparêzin. Em Kurd ji li vê diş wê yê herê ji mafên me jî hatîn standin miletê Kurd e, yê welatê we hatî parçekirin miletê Kurd e, yê qetlîam ser de hatî Kurd in û yê zêdetir bedela ji bide divê em fikir bikî yê em Kurd bîn. Em ji bo bedela ji netirsîn lê divê em aqilane şêwegek welê aqilane bikîn hem dinyayê re îtîfaqê xwe bikî hem ne dijê sîstema dinyayê dijîtiye ji sîstema dinyayê re nekîn em nebijî hema çim ku me re nakin çim ku nayên me em Na ew nîne. Na na çünkü em aqilek selîm aqilek selîm dawa xwe bigihînî dinyayê jî û wa bidî qebûlkirin me. Xwîna xwe aqilê xwe selîm. Belê hinekî hinekî jî ev ev dema şerê Ukrayna heye, şerê Sûriye heye, şerê Çîn û navbera Çîn û Amerîka heye. Ji bo wî jî belkî naxwazin ji xwe re niha girêkekî din jî derxin. Heta vana safî bikin ya jî vana hinekî cîbicî bikin dikare tesîra wî jî zêde be. Dikare tesîra wî tiştî jî zêde be. Belê. Belê belê. Nû şerê dinyayê car carna hin der kevin pêş hin der dikevin paş. Belê. Mesela nû ya Ukrayna derket pêş, mesela Sûrî tê derket. Ewil Başûrê Kurdistanê û Iraqê derket pêş. Paşê li Sûriye û mesela Bihara Ereba û çi dest pê kir. Melme ew şer jî nû şerê em jî Sûrî jî û şerê îro hêrişên dewleta Tirka li ser Em ê werine wî mijarê. Ana em derbazê wî mijarî bibin, derbazê mijara xwe Sûriyê bibin. Belê. Divê di bin tehdîdên îşgala dewleta Tirkiyê de çareseriya Rojava dê çawa be? Helbet mijarekî bi serê xwe gelekî mezin e jî. Ez du hefte carekî em li ser wî bername çêdikin dîsa jî em jê xilas nab. Têr nake dîsa. Lê em dikarin cenabê te dê dê çawa çareser be mesela Rojavayê Kurdistanê û bi giştî Sûriyê jî helbet. Heta heta bi giştî ew nebe mesela û Tirkiye jî du sê bajarê wî niha îşgal kiriye û Tirkiye dixwaze 30 kîlometre bi nav da biçe. Ku Tirkiye 30 kîlometre bi nav da biçe dê sînorê Başûr û Rojava jî nemîne û hema bêje yek Kurdekî di cihê xwe da jî dê nemîne û bi vî awayî quweta me yê ku li wê ye ew jî bi eqlî selîm em wisa bêjin bi eqlî selîm li meselê nanêre bes bi alîkî ve lê dinêre û dewleta Amerîka jî wana her çend belkî di dilê wî de tişt hebe jî dibêje em bi wan re hevkariya me heta ku DAIŞ li wê hebe ew e wekî din tu ew kek me wisa tune ye ku em li wê Kurda bixine xwediyê dewlet di raya giştî de wisa dibêje di bin bernama wan de çi heye em wî nizanin lê û dîsa nakokiyên navbera hêzên me li wê Rojavayê Kurdistanê ew jî bi yek kelemekî ku nikar em nikarin di wê de pêngavekî bavêjin pêş ve biçin ya jî daxwazê xwe ji dinyayê re bêjin wala em filan tiştî dixwazin cenabê te çawa dibîne? Niho pirsa pirsa Sûrî wextê min berê xwe di çerçeva vê êk jî ew pirseke hemiya navnetewî wek lê pirsa diya herêmê cihek gelek hesas e û cihek gelek balkêş e. Êk jî tu berê xwe dîn pirsa Rûsan e. Li şikevin de Rûs û îtîfaqa Rûsya û ya heta dewra Sovyet û ya Sûriye belê. Ya dewletê hikûmeta Sûriya behsî. Alê dî nû hêdî destê Amerîkanya ser meselek dî hatiye ketiye nêv de. Destê Îranê her kes kê meslehetê û destê Îranê li rêgê de ketiye nêv de. Belê gelek. Türkiye ji ser hesabekê xwe Hesabek cadî pirsa Kurd e wê ji destê xwe kir nêvre. Lê destê Tirkiyeyê çoyî nêvre em bînî li wayî tifaqê dibe Rûsa re ji wek limpa kesk jê re pêxistin, Amerîkaniya re jê îtifaq nekirin, çavê xwe jê re neqandin. Lê ew pirsa ya Tirkiye dixwazin hûn ser wê bisene. Heçî Îran e, Îran em zin mitefiqekî dijê Sûriye, dijê Îranê çe Amerîka ye, mitefiqê Rûsan û yê dewleta Sûriye hevalbendê hevdû ne. Wa li ser wê esasê destê xwe xistiye nê meselê de ji bo bikarin xwe nêzîktirî mesela Îsraîl bikin û Şîiyên mintiqê bikin û û tesîrê li wê dê de zêdetir ser pirsa Îsraîl û ya Kurda her du jî bikine. Mesele mesela Rûsa ew bikarin cihê pêwal behra germ de nibijê ser axa Sûrî ser ava wê Sûrî ya wê dê gemî û destê xwe li wê dê quwetîk xwe biparêze û tê de ya hey vê wê quwetê biparêze û berdewam bike ji bo wê jî piştgiriyeke xurt ji dewletê re dike. Havca ev piştgiriya xurt a ji dewletê re dike ka çiqe pirsa Kurdan nêv de heye, çawa fetike pirsa Kurdî tê min qenaetê dikim û dibînî car car demecên wan. Pirsa Amerîkaya hatî wê dê pirsa wan jî pirsek cida ez dibînim lê em ê piştî ez behsa ya Tirkan bikim sebebê Tirk dixwazin heta çûyîn Efrîn girtîn mesela ew xeta ew dibîjin sih kîlometre ji xwe ereba. Ji berê ji behsiya ji digotin kemera erebî Kurd Swêdê derdixistin û ereb danîn tê de. Lê li wê siyaseta xwe de gel li ser neketin. Nêv nêv kirin ereb, nêv nêv şevdû qetandin lê nekarîn ser bikevin. Hedefa Tirkiye îro divê em bizanîne li ser ew wextê dibîji pirsa terorê ti eleqedara terorê bi rast e. Na ew nîne. Ew ji hêcet welê dikin destê we de. Hêcet kê dikin destê we de. Ew em nikarî wê xeletiya Kurda ji ji bîr bikî em hema hemî sûcê xwe bikî stoyê neyar de. Wextê ew wê hêcetê tu rabî di hewana ba ji milê Efrînê ba bijî milê Tirkan ji Qamişlo ba bijî Misêrbînê ti meslehetik ya Kurda tê de nîne. Lê wextê tu we dikin Keysî didin destê dewleta Tirk e, Tirk bîje avet li ser parastina min a pirsa min a netewî tehlîkek a li vê dew ji teror e. Ev pirs wextê dibîje em ê sih kîlometra çi ew mane ditê mesela Kurda xilas bike. Kurd nemîne wê hidûdî. Wextê Kurd nema vêca li di tiştê li wê de ez difikirime. Êk Proje pîşa wek em bijîn li bergê di kêla têxi Tirkiye. Êk pirsa Kurda ji wê dê hel bike di du rêlî bigire li wek em ji gaz û petrol li başûrê Kurdistanê bê li wê dere bê Îskenderûn tedî çimku axa Kurda çê Mênc û Efrîn çi wê dê Tirka micarge li wê demê de nivîsek ji nivîsî bî ser vê Tirka û Efrîn girtina Efrînê ne di rê hem wê rê bigire wê rêya sibehî nehê li petrol û çimku wexta ew çêbe hem Yekîtiya Kurdistanê li wê dê de an jî hevalbendî giş kêma dikin wekî di di milet di parçên Kurdistanê hevdu re dikeve îtifaqê ji xwe Ereb li wê dê nînin kes dînî Kurd in û heger ew petrol û gaz wê dê bê bigihî eva Îskenderûnê Xelîcê Îskenderûnê hêdî rêj ser Tirka ji tê qut hêdî ihtiyaciya we ji gelê Tirkan bê. Baweriya min de Tirka ew hesab kir û ew de girtin izin ji Rûsa ji xwestin û wan êdî jî hêcet dan destê wê de. Kurda ji wê dê PYD û eniza HSDK û HDKS û hemiya ew heta niho ji firsetê din Tirka. Wextê firsat bikeve dê çima nekin? Çimku ji ware nuqteyekê her du nuqtê min behs kirî ji her du xal jî gelê muhîm in. Ha vê dê de cadê em bên ser pirsa xwe ya diya esa pirsa netewî. Em dibînîne PYD û alîgirê xwe û PKK axe rast e hêza wan a vê dê wek rêxistinê wan cida ji be lê tesîra PKK û hilanwistina serê Ebdila tesîra siyaseta wan. Siyaseta wan a ne siyasetik netewî dibe sebebê nahêle mesela ENKS ji bê ew ji parçekê yê wî miletî ne yê başûr yê Rojavayê Kurdistanê ne lê asteng têlin nehêlin bên wê de û nebin quwetik netewî. Ha wextê tu va hemiya bî em bînîn ber çavê xwe em ê bibînî cadî pirstê me ve girêdaye û bêje ez ê hal vê de bijim ji ber çi Ji ber çi pirsik hemî ev hêzên siyasî şirîkê wê axênin, ji ber çi navê wê bî Rojhilatê Bakurê Kurdistanê, ji ber çi navê wê ez nizana vê partiyê we hatin bî hêza demokratîkên Sûrî welhasil gelek sebeb hene ev siyaseta he siyasetê nav Kurda de siyasetek xelet e. Navê Kurda tildin lê belê pirsa Kurdî û xwe re hevalbendiyê nakin, îtîfaqê nakin, çêtir cadî Îranê re û em zanin Sûrî û xwe re û ev pirs tehlûkeyeke mezin e. Ev pirs ji nizayê çawa bilê Belê ev pirsa em hêvî dikin ku li ser mitebaqa ta Dihokê li hev bikin, bi hev re bigihîjin encamekî, bi hev re kar bikin, hêzê PYD û evê dina evê bi wan re îtîfaq kirine û her wiha ENKS bi hev re bikaribin bikevine nav bernameyekî ku bikaribin di raya cîhanê de û piştgiriya hemî Kurda jî li xwe bigirin ku bikaribin ji xwe re perspektîfekî, projeyekî, ewkekî dahatekî daynin û daxwaza tiştê xwe bi wî awayî bikin. Em hêvî dikin ku wisa be. Eger na eger na çareserî niha tu ewkekî nîne. Ev pirs em hemî zanî mesela wek mutabaqata Duhokê û an jî ya em jî Hevlêrê di mutabaqatê li bin pêşkêşiya Kurda de bin pêşkêşiya Mesûd Barzanî de çêbû. Ev tiştik bêşik ew tişta Mesûd Barzanî pêşkêşî dike hisê wî yê netewî ye, pirsa wî ya netewî ye, xwe pirsa netewî dihesibîne û xwest vê îtîfaqê ava bike. Xwest û gelê dixwestin û hûn jî dixwazin. Lê vê em Kurd jî ji xwe biçin gelo ji ber çi pêk nehat? Yani tiştka li vê dê de heyî. Tiştka heyî nahêle ew îtîfaq em hemî hem heq bidîn hem jî rast e lê nahêlin çêbin. Ew li vê dê de du nuqte ye. Nuqtekê wek me ji pêşiyan ho ji behs kir ew dezgehê fikra têgehişta Abdullah Öcalan û ya wê fikra dibîje ez ê rojhilata demokrasiyê bînim rojhilata nêvê û ez ê rojhilata nêvê em za çi jî bikime û ew dibi sebebê esas nahêle yekîtiya Kurda çêbe. Çimku fikrek cida ne têgehiştek cida ye. Ne têgehiştke bîje ez û miletê ew fikir yani yani şexsen neke mühim e ez û miletê xwe li ser vê pirsê ser pirsa xwe netewê me îtîfaqekî de em bikarîne mafên xwe yê netewî kêm zîde dest xwe vebînîn. Ew têgehişta pirsa kurdî jê re ne pirsek ya netewî ye û qebûl nake û baweriyê pê nayne û mesela bêje tiştên gelê îdiayên mezin em nikarî hî desta dijminê xwe ji têna xwe veke em ê çawa çareseriya pirsa rojhilata navê bikî em ê çawa eniza demokrasiyê bînî vê dinyayê vê dewletê ew sebebê Niho em nikarî wan mutabaqatê di bin emrê Mesûd Bardaxî pêşkêşiya wê em nabêjin bin emrê wî de nahêlin çi ev de divê em çareserî bikin. Yanî em vê pirsê li pirsa fikrî de lê bigerîne. Heger em pirsa vê têgihiştê de lê negerîne em sed cara bîjin em ê kongreyê netewî ava bikî ya niza em ê mutabaqatê wek dihû kevler çekî ava nabin. Mesela min fekirina min ser vê dê li va her du nuqta de ez wiha meselê dibînim. Lê ez hîvîdar e em Kurd cadî jî lê bixebitî hîvîşkestî nebîn li pirsa xwe nêv xwe de rast çareserî kir ewil ya nêv xwe de bibînî û bi wê çareseriya nav xwe de jî dawa xwe bibîn quwetê nav netewî û ya dewletê jî ku bazarê her kesê re bikîne. Belê. Gelekî spas. Ez dibêjim mijarê me xilas lê du tiştê din hene. Do şev şeva Yeldayê bû. Tu zanî şeva Yeldayê li Rojhilatê Kurdistanê û Îranê bi giştî wek do roj şeva herî dirêj ê ê salê ye û ji ber ku ew şev xilas dibe Dotira rojê êdî hêdî hêdî ronî zêde dibe, roj zêde dibe. Di di çanda Arya da wek şeva Yeldayê hatiye binasîn û pîroz dikin. Yanî ew şev heta sibê heta şefeqa sipê ku tav dertê li li Rojhilatê Kurdistanê her wiha li Silêmanî û Helebçe û û Hewraman jî ev şeva tê pîrozkirin. Do şeva Yeldayê bû. Şeva Yeldayê her wiha dibêjin çileya ewilê yanî Kurda ew demsala zivistanê xistine du beş 40 ro dane alîkî 40 ro dane aliyê dinê û destpêka zivistanê destpêka berfê jî tê hesabkirin li gor wî mîtolojî li gor wî ewkî do şeva Yeldayê bû em şeva Yeldayê li gelê xwe pîroz bikin û ew ê ku pê bawer dikin pê kêfxweş dibin her wiha eynî duyê rojî de rojbûna gorbihişt doktor Ebdurrahman Qasimlo bû. Em carekî din wî bi bîr tînin. Û dîsa do zankoya Duhokê xelata Doktora Fexrî daye Îsmaîl Beşîkçî ji ber kar û barê Beşîkçî ku heta niha li ser Kurda kiriye Doktora Fexrî daye Îsmaîl Beşîkçî anha Îsmaîl Beşîkçî êdî Fexrî Doktora Zankoya Duhokê ye. Em wî jî bi bînerê xwe bi temaşevanê xwe re parve bikin û bêm li ser van her du mijara ege gotinê te hene kerem ke. û paşê jî em derbazê xilas bikin belê. Pirsyara xwedê dana wek serokî kan ji lîderekê me Kurda Ebdurehman Qasim bêşik berpirsekê me yê hêzeke siyasî û qehreman û însanek alimekê doza miletê Kurd bû şehîd heta lê jî xwîna xwe ji li ber ve wê da û em xebata wî û xebata Cumhuriyeta me hemû elbet miletê Kurd pîroz dikîne û ji xwe erkê me hemyan e, daxwaza me hemyan e. Mesela şeva Yelta ji hî wek tem ji ev şevêkiya xelkê arî wan ji ji vê Rojhilatê Kurda ji belgî nêv Kurda de hî tam gel berfire cih negirtiye lê Kurda ji li wê dê de hayî jî hene. Em hêvî dikîn Kurd ji vê şêva xwe ya wek şêveke xwe ya kultur û çanda mêjûya xwe de xweytiye bike wê şêvê jî ji xwe re bikin şêvek wek ya Newrozê wek ya Heta belê dibêjin heta ji zerdeştiya va tê ev ew kaha. Belê belê. Gotinek ya cem me heye dibêjin xwezîl xwezîl 21ê çile berê wê sûsin û beybûna nexwezîl 21ê hezîranê berê wan çile û kanûnê. Tedê ev gotin jî hene. Belê êdî hezîranê wê de êdî berê xwe de berê xwe dide zivistanê wekî berê xwe di biharê. Belê. Bes xwe direhnayê. Em ca pîroz bil miletê Kurd. Ew şev jî hîviya me ew Kurd wê şevê jî wek şevêka ne wek rojeka Newrozê ji xwe re bikin rojeka netewî. Çimku sîmgên netewî muhîm in. Xweytiya sîmgên netewî wekû ala, wekû sirûd, wek tiştên wiha rojên muhîm pirsa netewî rih têxe. Hişmendiya netewî ye. Belê belê. Pirsa vêca ji ber wê em vê pîroz dikîn û mala we ji ava be û siheta we xweş em hêvî dikîn miletê me ji gotinê me tişt nifêm kirîbe. Belê em gelekî spas dikin nizanim ez bawer nakim min li ba min tu pirs naxuyên nizanim bawer nakim tu pirsekî jî hebin. Eger hevalê me re ew kê rejiyê bêjin eger pirsekî tune be em ê xatir bixwazin êdî. Ah, dibêjin pirs tune ye belê mamoste Evdirehmanê Gundikî em gelekî spasê cenabê te dikin û ez gelek kêfxweş bûm ku me vî bernameyê wiha bi hev re jî çêkir û ez dibêjim ji bo bernameyê din dîsa belkî em bên li deriyê te bixin eger hebe gotinê te dawiyê jî em temam bikin û paşê em ewkê xwe bigirin. Gelek spas ez ji bextewar im heger bikarim tecrübê xwe de bi gotinê xwe de dengê xwe bigihînim miletê xwe û îstwekem jî sûd gêj tecrübê me û vê programê we bigirin em ê keyfxweş bîm siheta we xweş û û îro divê em va vê rewşa dewamî alê têgiheşt fikir va tiştên hep rêya we re bigihînîn miletê xwe û miletê me îstifayê ji tecrûbên xwe yê mêjoyê bigirin û ser xêrê bin. Em hêviya serketinê ji Kurd û Kurdistanê re dixwazîn. Siheta we xweş be. Belê gelekî spas. Belê bînerên Çarpel Medyayê carekî din spasê birêz Evdirehmanê Gundikî dikin ku ev e saet û nîv nêzîkî du saetê xwe daye me ku bi hev re me rojeva Kurdistanê şîrove kir. Em hêvî dikin helbet ku me karibe tiştekî dabe we cenabê we û her wiha gelekî spasê we jî dikin ku eva du saet e nêzîkî du saet saet û 40 deqe ku we hûn bi me re bûne we gudariya me kirine û Çarpel Medya di bernameyê xwe de berdewam e. Haya we bira ji Çarpel Medya hebe, bawer bikin çiqa bûyerekî ku li Kurdistanê û li cîhanê hebe, Çarpel Medya wî nîqaş dike, wî tîne pêşberê we bi pispora û bi tuwanayê xwe, bi hêza xwe, bi qeweta xwe. Em li gel Çarpel Medya bin heta bernamekî din ji bo we hûn bimînin di xêr û xweşiyê de û ji bo hevalê rej yê ku heva saet û nîv du saet e bi me re ye em gelekî spasê wan jî dikin ku qehra me kişandine. Bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we.